Ez Xeys Mihemed im, Kurdê Rojava me, ji gundekê dijnekî Kefer Saxîr hatime. 2011 ez hatime Kurdistanê de. Min gelek şûl kirin. Şûlê me yê serekî bo re bêtir ser dorê trîbor ne, ew dorê ahûsam, ew ê çekî cêwaz û xerîb tên. Em giringiyê di nefane rastî. Wekî divê tûsê destê min de em dê tiştekî can têblamekê jî çêkin, glûpekî pêxnekê an ewdiyekê wekî tiştekî helawîstî bêt ser mêzekê ser erdekî bêtin. Gel şûlî dara em şûlî hesinî dikin, şûlî tiştê havêtî ber mayê alemê zêde saetin Wîlen, şûtene, tiştê hesin, çi tiştê ne lazim bo alemê ku em zan tiştek jî can çît bitin em bi xwe tînin dubara îjek dikin wana. Ev me ev saetek me çêkirê ji darekê darê çinarê ji ê trîborê gerîborê hatibû. Ev jî kabrê jî bi dilê wê pirsyara seer dikitin û saet me jî ez bijim bi dilê wan gelek munasib in baş in. Wekî ev ê diyar wîneyê de ev e cencerekê qedîm e yê genimî. Hîr dikin. Îvca ve gelekî qedîme temen va û ke wekî kulturê Kurdî em ê carekî dî inşallah nîjen kin û şêweyekî can pêşkêşî dawî kin pêşkêşî alemê kitin ku ku hiş diyar kitin hêşta şû dikitin. Nimûnekî şûlê me em dikin mesela nimûne ev ê tûsa ev e doreke beriye. Me lo paqij kiriye kiriye ser standakê hesiniye ku ser danê ser mêzê ew ê diyê alem bi xwe tiştekî can pêşkêşî malê xwe de danê pêşkêşî alemê kitin. Her husa dorê kunciye me kiriye ser ew ê diyekî gîzê ye. Gelek tiştê can me çêkirine mesela ku alem hejî kitin dixwazî û ser hebitin.